Belê bînerên hêja niha di derbarê vê mijarê taybet kolandina bîran ji alê gel ve bê agahdarkirina hem desteya çandinî û hem jî ya Komîteya Avdanê bi me re ye nûçegana me Sara Hesen ji bajarê Qamişlo. Sara dema te xweş be niha. Beriya niha jî me ev mijara kolandina bîran girtibû dest. Ev mijar taybet ji alê gel ve nerînên gel ji bo ev bîrên ku têne kolandin zirarekî çawa digihêje xelkê av çawa kêm dibin li taxan av nagihêjin malan ji lewra jî îro til cihê kolandina bîran bi xwe ye li wir jî kesên ku bîran dikolin çima agahiya Desteya çandiniyê nakin ango jî ewraqên resmî pêşkêş nakin û ji bo çi di her taxek yan di her bajarekê em derbas dibin êdî bê ser û ber ev kolandina bîran têye çêkirin û wê zirarekî çawa jî bigihêje bajaran taybet gelan bi kolandina van bîran. Belê Salih dema te jî û dema temaşevanan jî xweş be. Ez niha li taxa Hilêliyê me li vir. Belkî taxa Hilêliyê wê rojê jî me di nava axaftinê xwe de weşana zindî de jî me got. Li vir taxa Hilêliyê bi taybet gelek bîr têne kolandin. Ji gorî ku me şopandiye. Halê hazir sê bîr niha di taxa Lîlê de hatine kolandin. Ev bîra sêyemîn e ku li vir taxa Lîlê de niha di van kîliyan de tê kolandin. Helbet zirarê wê jî heye û helbet başiya wê jî heye. Alîkî zirara wê ku ji ber Belkî ev bû demeke av zêde bûye, belkî lehî jî zêde bû, baran jî zêde bû, av hebû. Lê ev ava jî diçû ji her kesî re. Lê taxa Hilêliyê bi taybet bêpar mabû. Av nedigihîşte wan. Belkî çend berî çend roje ji me ev mijar kire rojev. Di heman wextî de êdî welatî rastî jî gazincê wan pir bûn. Êdî ji ber em ketin werza havînê de gelekî yanî însan bê av nebe. Ji bo wê jî Welatî dîtin ku çareseriya wê jî kolandina bîra ye. Lê em dibêjin kolandina bîra ew bi xwe ne şaş e. Lê tenê agahî bidin kesên cihên pêwendîdar, kesên ku di van mijaran de eleqedar e, bi taybet em bêjin şaredarî be, kî be ji ber em ji bîr nekin girêdayî bajarê Amûdê li derdorê gundewarên bajarê Amûdê ez bawer im texmînim ji 15 20 bîran hatibû kolandin ji bo av derbasî bajarê Qamişlo gundewarê be lê ew teslîmî munezemata bû û di wir de êdî sahrîc tên dagirtin ji bilî sahrîca ne av nare tu ciyan ji bo wê jî pirsgirêka sereke ji bo wê ev bîr tê kolandin. Heger hevkara me bibe me re bibe alîkar ji we re dîmenê kolandina bîrê bide nîşandan niha li vê taxê ku li vir tê kolandin e ji ber rastî jî belkî zirarê wê gelek e lê me bi xwe xwediyê malê jî pirsî Çima gelo ev bîr tê kolandin? Gotin ne tenê ji bo me malê ye, ji bo gelek kesên ku di vir de cîranê û ê vê harê tê kolandin. Ji bo wê jî yanî ev av, ev bîra wê 35 kîlometro wê were kolandine. Yanî ne tenê ev e ji du bîrê din ê Hilêliyê jî hene, taxa Hilêliyê jî hene. Ew jî derdora 30 û 35 kîlometro hatiye kolandin. Ez niha bêtir dikarim yanî zirarê wê çi ne, çima tê kolandine, wê çiqas were kolandine, ji kengî de dest pê kirine. Xwediyê ew dera herfarê bi min re amade ye ew bi xwe jî wê agahiyan bi min re parve bike. Destpêkê dema xweş be. Xweştir ser çavan. Niha ez dixwazim nas bikim. Yanî ev bîrê ku hûn dikolin we ji kengî de dest pê kiriye? Wala dest pê ke em do saet hefta hatin. Hefta em hatine ser bîrê wana saet sibe jî 13 sibe em ke 35 mîtran bikoline. 35? Ha 35 35 mîtro. Ji va hala bîrê haleke feqîr e yanî. Em ji wan ava derdixine serê ku alem meîşeta alem alem yanî mebsût be av be. Wa ji bê wilo em alem alîk dibine alîkar em. Niha hûn bi alemê re dibin alîkar lê alîkê din ji ber gelek pirsgirêk jî derdikevin. Yanî mesela niha kolandina bîra di taxa Hilêliyê de sê bîr çêbûye belkî di rojên pêş de saetên pêş de gelek bîrê din jî çêbin. Ma wê zirara wê çi ye? Ti zirara xwe tune. Yanî zirara wê helbet em bêjin niha gelek bîr tên kolandin, av kêm dibe, bi taybet kesên ku çandiniya xwe jî çêkirine ma ne wê zirarê we jî bigihêje wan. Wela destpêkê mesefa bi me bîra kolan ku yek vire bikure îşa xwe pê tune. Av kêm nabe av. Wela av kêm nabe. Ê diyan jî ku em têne ser bîre dane ser cem reîs komîn. Pelga xwe çêdikin û em ji wan re hefxaneyê xwe dine ser bîrê. Niha êwe we çêkiriye çênekiriye? Ê me cih hate serî ser e. Yanî we pelik izin ji. Izinê me ji reîs komîn ji sînaan kî 100% û em têne ser şixwe. Yanî ne pelkê komîn em em nan hefxaneyê nabine ser bîrê. Nexwe ev yanî em bêjin nîzamê hat. Nîzamê ye 100%. E. Niha ev bîrê ku hûn dikolin teqrîben çiqas bare dimîne? Wela teqrîben du rojan. Xilas kamil cahiz e. Tev qetasê wê tiştê wê. Neyşe me qetas tune. Em bes dikura jê bûna beraz nêkî em hefara xwe dibin. Erê wela. Gelek spas mala te. Serçavê min bi xêr hatin. Berê bi vê awayî mero dikare bêje yanî ev bîrê ku tê kolandine Serçava ez dixwazim peyama te bigirim. Em di zindî de ne. Niha tu xwediyê bîrê ye. Ez xwediyê bîrê me. Niha ji bo kolandina bîra ka kerem kevir. Niha ji bo kolandina bîra ji ber gelek tehdê wê hene, zirarê wê hene. Hûn we izin biriye? Me izin nebiriye bes ev em ji bo xêra bavê xwe çêkiriye û miletê me Hilêliyê av tune ye. Ew gelek dirû ser mezela kêm av in. Te nas kir ava me heye ava me qut nabe. Bes cîranê me gelek ji wan ava wan tune ye. Îja min got ez ê vê bîrê bikolim xêra dê û bavê xwe û ez ê bidim cîrana jî û ji bo ser mezela jî. Yanî qawa negot yanî ev bîra were kolandin wê zirarê wê tehdê wê hebê. Mane te dî gelek ciyan ger ku were kolandin li gorî ku şaredarî wan gotibûn gerek agahî bidin. Mane zirarê wê jî heye. Gelo we çima agahî nedayî? Çima we kolandiye agahî nedaye? Ji ber gelekî tehde jî çêdibe. Ew me agahî daye komînê. Hayê komînê. Komînê we agahî. Komînê ew tehda wê tune ye. Yanî zirara wê tune ye. Gişî xwe çel mitro ye. Te nas kir û me çêkir êm bi xwe ji min av ne lazim e. Min ji bo feqîra çêkir, ji bo cîrana, ji bo ê dirin ser mezela. Te nas kir. Îca min got ez ê xetas û bîrê û kam gişt hesabê xwe cihaz bikim û ez ê ji wan re cihaz bikim û çê bikim tenê ev e. Niha ev bîrê ku çêdike wê çiqas jî te re bikelife? Ser wê bikelif hezar dolar. Hezar dolar, 800 dolar, 900 dolar, hezar dolar tişkî wilo hesebê kûrbûnê û avê. Gelek spas mala te. Çava lo sare ser serê min. Belê Salîhe bi vî awayî ye yanî gorî ku dibêjin xwediyê ev xwediyê bîra bû ê ku niha bîr dikole dibê tenê agahî dane xwedî komînê îca yanî em bêjin hevserokê komînek wê gerek agahî dabe cihê şaredariyê cihê pêwendîdar lê rastî jî belkî me got jî yanî zirara wê alîkê heye zirar dide alîkê jî başiya wê ji ber xelkê vê taxê bi taybet giştî bi em bijin avê bi avê kêfan wan xweş dibe ji ber rastî jî belkî Zehmetiya avê û bi taybet hatina havînê zehmetiya wê gelek e. Lê kesên ku bîra dikolin agahî bidin hevserokên komîna agahî bidin cihê şaredariyê ku bikaribe rastî jî agahiyên wan jî hebe û çareseriyekê kêlek wê bidin yanî bi giştî bi vê awayî meriv dikare bêje. Belê, nûçegana me Sara Hesen, spas li ser van agahî û hem nerîna Xelkê û kesên hefareyên ku bîran dikolin te me re parve kir. Spas ji bo te û mêvanê bi te re amade.